Berhemê xiyarên vi gundeyî têra sinûrê parêzgeha Duhokê dikin. Vêre gundê Spîmalê li devera Sûrçiyan li Akrê. Bo demê pênc salan ew ta niha pitir ji 500 xaniyên plastîkî li vî gundî hatine çêkirin. Li nava van xaniyên plastîkî de li werzê havînê xiyar tê de dihêne çandin. Yûsif cûtkarekî vi gunde ye. Wî îsal li nava çendîn xaniyên plastîkî de xiyar çandîne. Ew dibêjî ji ber tamxweşiya xiyarê gundê wan û zoriya bi berhemeyî, xiyarê gundê wan nav û bangekê mezin li sinûrê parêzgeha Duhokê bi xwe peyda kiriye. Ev 300 sal e dest bi çandina xeyarî kiriye. Ev gunde me'rûf e li bo xeyara û Xeyarî li bo Hevlêrê çî, li bo Duhoke çî, li bo hemû Kurdistanê çî. Xeyarî wê ji xoş in û çi heybînê û dereceyê jî şe li bo Memsûm û ev e gundê Spîmarê ye. Xeyarî ser pe Akrê ye û zor her hemû koxa. Zor koxî hene. Ben ew nizanim takîdî çend in. Berê zor in. Hemû koxe spî mar. Şora koxa li bixwe ken û şoreke çake û heybîn ye. Mam xeyarî şetanûke î erzan bû berî hinûke bes hev saley baş bû. Zanûke ji zanim dê herî giran bî an dê erzan bî. Gundê Spîmalê gundekê dûre dest e li senterê bajarê Akrê. Ji ber ku ta niha rêya hatinûçûnê bo welatiyên vî gundî nehatiye çêkirin û ew rojane rêyeka dûr û dirêj dibirin heya berhemên xwe yên kiştûkalî digehînine bajarên dîtir. Hev sala baştir bû. Belê ana nûke me av niya pê av bideyn. Bîrîn pê nehate lêdan û hikûmet jî li me lê nade û ma dê çi keyn. Ana hev sala me zerer kir la hindeka avîn nebû. Hikûmet xeya li bi me zadê çê nake her teklîfeke weye o weye zadê çê nake hikûmet me ewe 27 sal e pê ve ku dê zadê li me çêke çê nekiriye. Cûtkarên vi gundeyê niha arîşa kêmiya avê ji bo çandinê û xirabiya rêya hatinûçûnê heye. Lê îsal bi cuda digel salên borî bihayê xiyarê li nava bazarê de bi dilê cûtkarên vi gundeyê bû. Ji ber ku berhemê xiyarên wan gelek caran ji bo sinûrê parêzgeha Mûsil dihate hinartin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.